Navê min Rûdîn Mihemed, derçûya Zanîngeha Kobanê ye, beşa ziman û wêjeya kurdî me. Ji xwe hûn jî dizanin ku roja zimanê kurdî ango panzdehê Gulanê du roj ji vê roja pîroz re mane. Wekî ku hûn dizanin ev roj jî rojeke bi vî rengî panzdehê Gulanê hat hilbijartin ji bo weke roja zimanê kurdî li seranserî cîhanê li tevahiya welatên kurdan li cem gelê kurd were pîrozkirin ev roj hate hilbijartin. Çimku di vê rojê de Kovara Hawarê sala 1932 yan de ji aliyê Celadet Elî Bedirxan, birayê wî Kamûran Elî Bedirxan, hevjîna Celadet Rewşen Bedirxan û hevalbendên wan Osman Sebrî Nûredîn Zaza di vê rojê de Kovara Hawarê derxistin. Ev kovar jî heta 11 salan heta di sala 1943 yan de berdewam kir. Vê kovarê tenê di 11 salan de 57 hejmar jê derxistin. Vê kovarê jî hişt ku piştgiriyeke netewî û çandî û wêjeyî ji çand û zimanê kurdî re were kirin. Em bê weke pêngavekê weke rê rêgeheke ku ji vê ji vê vê çandê re were vekirin ku piştgiriyek jî ji nifşên pêşerojê nifşên ku li pey wan re rabin ji bo ku ew jî bi zimanê xwe yê dayîkê biaxivin. Mirov dikare bêje ku vê kovarê ev kovar jî ji xwe bi zimanê latînî hate dest nivîsandin. Di kovarê bi xwe de beşekî jê bi zimanê erebî hebû lê bi piranî kovar bi zimanê kurdî latînî bû. Yanî em bêjin kovar bi vî rengî hat ewkirin. Vê kovarê jî wekî zemînek tevî ku em bêjin bi rê û rêbazên kevnar bû di wan deman de lê vê kovarê ji bo me di roja îro de wekî zemînekî pir xort bû ku em bikaribin pişta xwe bidine wê zemînê û li gorî wê zemînê zimanê kurdî bixwînin û ku bi dehan jî bi dehan jî nifş li ser vê zemînê hatine rakirin û perwerdekirin. Mirov dikare bi vî rengî behsa kovara Hawarê bike. Ev kovar jî mirov dikare bibêje yan wekî çavkanî jêdera hanê herî rasteqîne û sereke û resen ku mirov xwe pêgînê pê koka zimanê kurdî û reseniya vî zimanî vedigere çend hezar sal berê û çiqas netew biborin çiqas gel û kes û mirov pê diaxivin. Mirov dikare bêje zimanê kurdî zimanê zimanekî herî kevnare di di zimanên cîhanê de. Tevî ku ev ziman di gelek pişaftin û qirkirina derbas bûye jî lê vî zimanî dikaribûye heta roja îro hebûna xwe li ser rûyê erdê îsbat bike. Niha ji xwe ji bo girîngiya zimanê dayikê, zimanê dayikê em bêjin mirov dikare bêje ew zimanê hane ku peywira hane ku mirov pê xwe hebûna xwe dide îsbatkirin di nava civak û netew û zimanan de. Biriya biriya wî zimanî mirov xwe nas dike, derdora xwe îfade dike, fikr û raman û hizrên xwe, armancên xwe biriya vî zimanê dayikê îfade dike. Lê dibe ku zimanê dayikê ji netew heta netewekê ferq û cudatî di navberê wê de hebin. Mirov dikare bêje weke nimûne bide zimanê erebî yan jî beramberî wê zimanê tirkî. Ev ziman ji bo wî gelî jî zimanê dayikê ye. Yanî mirov dikare vê jî bide. Zimanê hanê ku di nêva di nava malbatê de pê tê axaftin, pê tê fikirandin, armancên xwe pê têne bicihanîn. Mirov dikare bêje zimanê dayikê ji vir ji herêmekê heta deverekê bibore an ji dewletekê heta dewletekê ferqtir dike. Lê ji bo em bêjin girîngiya ziman, ziman di nava gava ku tu behsa girîngiya zimanê dayikê dikî, mirov dikare bêje di biriya zimanê dayikê re mirov girîngiya dayik, welat, netew û dewleta xwe dizane. Biriya wê jî em mirov dikare bêje dikare pir tiştan bide avakirin. Lê wekî zimanê kurdî zimanê dayikê ê me kurdan jî dikarî bêjî ji ber zext û û zext û serweriya dewletên mîtînger weke Tirkiye, Iraq, Îngilîz, Fransa, Sûriye ku li herêmên tevayê Kurdistanê hikûmdariya xwe dikirin, li her herêmekê jî vê van dewletan serweriya xwe li ser civakên Kurd didana meşandin. Heta heta mirov dikare vê bêjê bi dehan bi dehan komkujiyên fîzîkî di derbarê netewê gelên Kurd de pêk anîn. Yanî mirov dikare behsa van behsa van yekan jî bike. Zimanê dayikê ji bo me Kurdan zimanê girîngiyeke xwe ya pir pir cuda heye. Ji ber ku timî zext û serweriya dewletan li ser Kurdan hebû. Ji ber vê jî gava ku dibên zimanê zimanê dayikê mirov dikare bêje girîngiya vî zimanî tu dikarî bi girîngiya jiyana xwe. û hebûna te hebûna te li ser rûyê erdê bidî girêdan û bidî nasîn. Di vê astê de bi qasî ku êşkişandin û qirkirin, pişaftin û di di zîndanan de mayîn vê yekê hiştiye ku mirov heta asteke pir mezin girîngiyê bi vê zimanî de. Mirov niha dikare bêje zimanê dayikê di nava malbatan de, di nava di nava malbatan pê dihate axaftin, pê dihate fikirandin lê gava ku derbasî dibistanan dibû, dibû zimanekî dîtir. Yanî zimanê piştî piştî zimanê dayikê di nava malbatê de dibistan jî gava herî Girîng e ku ew jî pê bikarîbû pê zimanê xwe yê dayikê biparêzî. Lê mixabin êm em weke Kurd rewşeke me ya rewşa Kurdan em bêjin neteweyê Kurd û zarokên Kurd pir cuda bû. Ji ber ji ber van serweriyên ku niha destpêkê de me qalê kirine Kurd neçar diman ku di dibistanên rejîma Sûrî de bi zimanê erebî bixwînin, di dibistanên Tirkan de bi zimanê Tirkî bixwînin. Neçar man ku ku fêrî zimanê Tirkî bibin zimanê xwe yê Kurdî di nava malbatê de ji bîr bikin. Li Rojavayê Kurdistanê jî em bêjin şoreşek dest pê kir. Şoreşa nozdehê Tîrmehê bû di sala 2012 de. Di meha Tîrmehê de vê şoreşê dest pê kir. Li tevahiya Rojavayê Kurdistanê li herêma Efrîn, Kobanî bibûn. Li herêma Kobanî, Efrîn û Qamişloyê dest pê kir. Li vê li van herêman ev şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi vê vê şoreşê hîşt ku şoreşa ziman jî dest pê bibe. Weke destkeftiyeke pir pîroz û guncaw bû ku Kurd bikaribin Beriya vê şoreşa nozdehê Tîrmehê şoreşa ziman dest pê bikin û standarbûna zimanê kurdî û destpêkirina perwerdeyê bi zimanê kurdî û saziya ziman li van herêman qezenc bikin û bikaribin ku bi awayekî azad perwerdeyê bi zimanê kurdî bidin. Em dikarin destpêkê bêjin yekem dibistana hana ku li Rojava bi zimanê kurdî perwerde hate vekirin dibistana Dureqliyan bû li navçeya Şera ya bajarê Efrînê di bîst û biborin di şeşî meha yanzdan 2012 de li vê yekem dibistan li vê derkê bû. Dibistana duyem jî li bajarê Kobanî li taxa Şehîd Serhed dibistana Şehîd Osman li vê dibistanê perwerdeyê bi zimanê Kurdî di 26 yanzdan de dest pê kir. 2012 de perwerdeyê bi zimanê Kurdî êdî hêdî dî derbasî bajarê em bê Amûdê dibe Dêrikê dibe bi vî rengî Perwerde hate destpêkirin. Destpêkê de perwerde em bêjin mamosteyên ku derbasî dibistana dibûn tenê ji pênc şeş kes mamostan bûn. Li Efrînê deh bûn, li Kobanî deh bûn, herêmên dîtir deh mamoste bûn. Bi vî rengî em bêjin hetanî ku karibûn rêxistinek ji ziman re çêkin. Tevî tevliheviyê heyî û şaşetiyên ku derdiketin û kêşeyên ku derdiketin weke astengiyek li ziman derdixistin jî lê karibûn ku rewşa ziman hinekî bi pêş bixin jî û di nava wan dibistanan de li kêlek dersên zimanê kurdî dersên çand û exlaq û wêjeyê jî didan û erdîngariya Kurdistanê û netewa demokratîk jî li beramberî wê perwerdeyê bi vî rengî didan. Mirov dikare bêje kêm zêde belkî me kêm jî anîbê ziman jî şoreşa ziman bi deha ji vê mezintir bû û bi dehan hûrgiliyên ji vê girîngtî tê de hebûn. Lê em bêjin bi vî rengî me me dest pê kir. Em wek bi xwe jî em ji nifşên ji nifşên wan deman bûn ku me perwerdeya zimanê kurdî di nava malbat di nava malê malbatan de pirtûka xwe me dixiste bin kincên xwe bi awayekî dizî ji bo ku rejîm nebîne em bi xwe jî ji wan nifşên wan deman bûn. Yanî bi vî rengî me dest pê kir. Êdî hêdî hêdî piştî rizgarkirina bajarê Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê li herêma Kobanê di navbera salên 2014 heta 16 de peymangeh hatin vekirin. Yek jê peymangeha Şehîd Zozan, peymangeha Viyan Amara. Piştî van peymangehana êdî em bêjin êdî derbasî sîstema zanîngehê bû. Zanîngeha Kobanê hate avakirin sala 2018 de. Ew jî piştî em bêjin zanîngeh weke fakulte, lîbrator, peymangehên lîbrator ango peymangehên pijîşkî, peymangehên zanistî li kêleka vana jî em bêje kêleka fakulteyê ziman û wêjeyê kurdî zimanê îngilîzî hebû, peymangeha zimanê îngilîzî, zimanê erebî û beşên peymangehên zanistî vana gî hebû. Heta gihîşte em bêjin vê astê. Piştî vê jî êdî di van her du salên dawî de mastera kurdî hate vekirin. Ser asta Rojavayê Kurdistanê bajarê Kobanî, Zanîngeha Kobanî mastera kurdî hate vekirin. Mamoste ji bajarên em bêjin ji Efrîn û Roj Qamişlo û Kobanî beşdarî vê mastera online bû. Ev master jî du sal û nîvan bû. Ji bo em bêjin sîstema ziman bi deha xortir bibe û bi deha bi awayekî kurdî di nava dezgeh û saziyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de were rûnişkandin. Yanî niha piştî masterê jî doktorayê jî heye. Yanî mirov dikare bêje dibe ku demê pêş de doktoraya bi zimanê kurdî jî were vekirin. Ji xwe em jî yek ji wan kesan in ku di demên pêş de em ê beşdarî mastera zimanê kurdî bibin. Yanî bi vî rengî mirov kêm û zêde bi kurtasî dikare qal bike ku bi vî rengî rewşa ziman li Rojavayê Kurdistanê bi vî rengî bû. Ji bo ku ziman ji pişaftinan were parastin û qirkirinê çi ji aliyê dewleta Sûriyê, dewleta Tirkiyê, em bêjin dewletên Iraqê de li ser ziman neyê kirin, dibe ku weke em bêjin mamoste hezkiriyên ziman û wêjeyê Kurdî saziyên ku heyî li vê herêma weke piştgiriyekê bidin hevde û ku bikaribin li hemberî van pişaftinana bibin bersiv û ev van pişaftinan red bikin. Bo ku ziman were parastin wekî ku me gotiye bi hevkariya van hemû kesên ku me qal kirine ancax dikare bi riya van kesan tenê ez bêjim ez kurd im, ez ji kurdî hez dikim têrê nake. Dibe pratîk were kirin li ser rûyê erdê pratîkên diha we mezin were kirin ji bo ku em bikarin ziman pişaftin û qirkirina biparêzin bi vî rengî.